Wala dayê qurban kulê dilê diyara beyan Aileye elecisi senaya Wala vay beleke Aleye ele beber fenaya Wala weze bimin qurbana serê xurtûla wê Kurdistanê Deweyla kurê ez ê Wala hemî zavayê Ailê jî salê ne Ah helal min helal min helal min Ah helal min Wez birîndarê hefs û zindana me. Ay dadaye gurî îro havîne Ale ele xweşavîne Wala dünya aleme gul û çiçekê Aleye ele xweçenîne Wala ye dayika reben dewela kurê ez ê ber Mustafaqê Aileye qemçîne Ah helal min helal min helal min Ah helal min Wez birîndarê hefs û zindana me. Ay dedayê qurban çiya hemî Aleye ele biçiyane Wala raf raf gerila Aleye ele tege yer yana ya Wala çiyake hera kura mira Dewena kure ez hemî bine gulu çiçek uyu Aleye ejrihane Wala heyfa min nayê we heyfê Da xudê mala dijmin û neyara xirab bike Çû delalê dilê min sêvê salê şehîdê xisteyên Aile çiyakê hibistane Ah helal min helal min helal min Ah helal min Wez birîndarê şehîda me. Mu va helbesta min ji bo Şaban çaxê birînda birî min me bir çûwanê nigê wî jê vekirin. Va helbesta min ji bo Şaban amade kiriye ez ê ji bo Şaban bêjim. Îro dayê qubanê behra Wanê Aile ele çeşîne Wala sera derbaz dibe Aileye qaz qumrîne Ded xudekî tuxtuna Hekîm na hûne leskin bilezînin Hûne biçin sebirîne Şabanê min Ji birîne Şabanê min Aile bikewînin Ah helal min helal min helal min Ah helal min Wez birîndarê hefs û zindana me. Ay dadaya gûyê weze çi bêjim Aileye ele çine bêjim Wala weze tayrakî Aileye ele kerû gêjim Wala wejî nizanim Weze derde xweş kîra bêjim Aile eşkîra nebêjim. Wela derdê me giran e welê sinemênê şehîdara. Saet xweş. Ne çi kes hinekî hê mane de saeta. Saeta te xweş bi. Carek de. Bila. Belê bernameya Awazên Zêrîn carek dî dest pê dike. Hefteyek nû de mêvanek nû em li hemberî we ne. Em li Dîlokê ne ango navê xwe yê dî Entab jî tê pênasekirin. Li Dîlokê dayikek ku belku dilşewatiya xwe dê dengê xwe jî Hinek we jî guhdar kir ez bawer im bi heman hestê we jî jiyan kir. Gotinek cudatir tê xebitandin lê ez jî li gorî xwe veguherînim. Ez jî dibêjim ku êşa xwe ji min re bêje ez te ji te re bêjim. Çawa hinek dibêjin yeka hevalê xwe ji min re bêje ez te ji te re bêjim. Lê ez jî dibêjim Vê peyvê mirov dikare vî awayî jî bixebitîne. Bi rastî jî em bijin erdnîgariya me, erdnîgariya Kurdistanê bi teva jî yanî bi salan e êşê gelek mezin tên jiyankirin. Dema ku ev êşên mezin tên jiyankirin herî zêde jî bandora xwe li ser dayikê me dikin. Taybetî dema me dayika Zeynep guhdar kir hinek em bijin li gorî forma dengbêjiyê roja me îro de Dengbêjî hinek vê bikaribe va tişta jî bike. Yanî tiştên rojane em bijin roja me de an jî heyama ku em tê de tê jiyan kirin vê ew jî bibin kilam, ew jî werin gotin û neyên jî bîr kirin. Niha em bijin dayika me bi dengek xwe yê şewat hinek ev anî, êşê ku kişandî hinek anî ziman. Te qala lawê xwe jî kir ez bawer im. Yê em bijin Îro girtîgehê de jî te qala wî jî kir. Yanî êşa wî, kişandî, birîndariya wî û her weke dîtirik. Yanî her dayik hêstek wili dayika re heye. Dayik yeka yek nebîni jî lê dilê xwe de wê êşê hemûyê jiyan dike. Ji bona wî jî te bi kilama de ev êşa xwe anî ziman. Yanî em hêvî dikin baweriya me jî heye. Em vê baweriyê vê hêviyê tu car jî winda nakin. Erê rast e. Bedelê giran biha tê dayîn. Rast e. Vê erdnîgariya he bi salan e bedelê pir pir mezin da. Cangoriyê gelek gelek mezin jî hat dayîn. Lê em hêvîdar in. Hêviya me tu car qut nabe. Baweriya me jî naşikê. Em dizanin ku saya va bedela em ê tekoşînek xurt dest pê xin, encamek mezin jî em ê dest pê xin. Ji bona wê jî ez dixwazim hinek dilê te jî rehet be. Yanî rast e dilê mirov êşî be bila dilê mirov rehet jî be. Tu bedel vale naçe. Em vê baweriyê de bin. Dayikê tu bi xêr hatî careke din. Xêra Xwedê li te be ser çavê min. Ez gelekî gelekî keyfxweş bîm. Ez tevlî tevlî bernama hewe bîm. Ez xwe pêşiya hingê jî ez hatim Amedê ez min niyete tevlî bernama hewe bibim. Wê çaxê hinekî îşê min acîle derket. Ez gelekî yanî keyfxweş im. Yanî te behsa acî kir behsa yanî yanî vê vê sûreca sîstema dewletê yanî tiştekî ne me yanî nedîtî. Me mal xirabîn dît, me yanî îskence dît, me gundên me xirab kirin, em koçberê bajara kirin. Heya em gund vî jî yanî têra xwe yanî me emek emek da yanî me bedal da. Em hatî vir jî yanî me emekê xwe jî yanî em em xweyî derketî. Em mafê xwe yanî heqê xwe nasnama xwe dewamlî jî yanî em em xweyî derketî. Ew tiştek diyar e, ew tiştek diyar e em we pîroz jî dikin. Tiştek gelek baş e. Piştî wê jî yanî em Gelekî bedalê mezin jî me dan û min lawê xwe yanî lawê min şehîd ket. Ez bêjim 14 sala ma nav tevgerê rehmetî şehîd ket. Lawê min qestecî bî. Ew jî rehmetî bî. Temamê saygîya min li temamê şehîdê Kurdistanê re heye. Li bi tîmê hefs û zêndana re jî heye. Dayikên şehîda re, dayikên girtiya re. Ez bejna xwe li ber tevayî dayika ditawênim. Îro ew dayikên îro ji bo zarokê xwe, ji bo şehîdê xwe û serê xwe bilind dikin ez gelekî wan silam dikim. Yanî min gelekî zor û zehmetî min ji aliyê dewletê ve, aliyê sîstema hikûmeta AKP'ê min dît. Çend derva yanî ez hatim ketim girtîgehê. Sala ez ketim girtîgehê ez 2011 ez ketim girtîgeha Qeretaşê. Wê çaxê ez û dayika Qazê em hevra man. Wextê min dayika Qazê min kilam ji dayika Qazê re digota, digot dayê digot. Digot hevala min digot, got min şehîd jî ji bîr kirin got. Got wextê ez dengê te seh dikim e got ez yanî ez xwe jî ji bîr dikim ez her tiştî ji bîr dikim yanî. Ez gelekî silamê min heta Edenê jî ji dayika Qazê re jî heye. Ez wê çaxê yanî ez derketim ez salekî nala çend mehekî ket arê de cayek di jî yanî ez girtim ez dawa kejekî ez birim hefsê. Ez wê carê jî salekî mam hefsê de. Yanî çiqa yanî zulm û zor jî min dîtî yanî ez yanî keyfxweş bîm yanî insan yanî. Sekna xwe jî tu parêzî ew Erê insan yanî tiştekî nekî insan dawa heqê xwe bike dawa tişt bike dilê me rehet bî yanî. Belê belê. Me ti zere nedaye kes yanî me sade me nasman nasnama xwe me parastiye. Belê. Me zimanê xwe parastiye me heqê xwe parastiye me heq û hiqûqê xwe parastiye. Ji bo wê yanî ez wê çaxê jî yanî salekî ez mam girtîgehê. Piştî ez girtîgehê derketim ji xwe hêca wextê girtîgeha diya Qeretaşê rehmetî wê çaxe ew sê sal bî kurê min çûyî. Piştî ez derketîm jî ez hatim girtîgeha Dîlokê ez salekî ma wir. Ara Şaban ara Xelîl rehmetî salik ketê. Ew eyta Remezanê Şaban welê hat eyta Haciya jî Bî sala dî Eyta Haciya jî rehmetî şehîd ket. Şaban jî yanî çar sala ma çiyê ma çiyê û çaxê li wa de ningê xwe jî xeyîb kir, destê xwe jî xeyîb kir. Ji bo wê jî yanî ez girtîgeha tevayî pîroz dikim. Îro jî niho mesele girtîgeha Qeyserê de ye. Em diçin Gurişa wî jî em pê serbilind in, em pê keyfxweş in. Tevlî programa hewa jî bîm programa hewa jî min got rojekî min got heta ez vê carê çûm girtîgehê min jî got rojekî kurê min min got ez ê tevlî programê bibim min got rojekî ez bimirim deqene hema yanî bibe tarîh yanî rojekî yanî ev tiştê me winda nebe. Xwe zaten em mabesta me ew e her programa ku em dikişînin bername em dikişînin em dixwazî wek mîrateyek wek mîrasek bimîne. Ji xwe ew serê xwe. Lê Xuda Teala gotî emrek dirêj. Yanî ji wê arê de jî rehmetî şehîd kes ez wê jî bêjim rehmetî şehîd ket li şehîdbîna wî jî dewletê neşt ez şîna xwe bikim. Di roja min şîna xwe kir roja sisê jî baskin mala min kirin ez girtim. Ez girtim. Ez çûm Sêrtê, ez şêva ez çûyim Sêrtê, eynî şêvê de basqên dûra mala me girtin, mala bavê min girtin. Wê çaxê jî ez Swêdê girtim. Ez Swêdê girtim, min got yanî mesele çi ye? Got tekra sewcî îtiraz kiriye, girtina te anîne. Ez li Swêdê jî girtim, ez birim hefsa Sêrtê de. Ez wê çaxê jî ez salekî li hefsa Sêrtê de mam. Ez sirgûnê sirgûnê Batmanê kirim. Ez heft meha jî Batmanê mam. Yanî şîn xilas nabe. Rast. Şîn xilas nabe, girî jî xilas nabe. Em gîne dîsa em pê we keyfxweş in, em pê we dilxweş in. Îro jî ez hatime yanî programa hev ez gelekî keyfxweş im. Ez ji bo yanî helbest jî Ji xwe helbestê te xwe çêkirî hene. Helbest jî yanî min çêkirine min seva yanî heftçiya çêkiriye. Gelemperî ser êşa xwe te çêkiriye. Min ser êşa xwe çêkiriye. Kerem ke ji me re yek dî jî bi çaxê dibêje em guhdar bikîn. Ev helbesta he jî Min ji bo rehmetî Xelîl me amade kiriye. Eman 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 dayê quba bejna te zêrave ye Aleyê lê lê wexta bişkê. De tu xwedekî ne biçin cizîra bota. Ji kuna dilê diyara bera kembekî bêneyên Aileyê lê lê bidin piştê Wela we jî nizanim. Ne delalê dilê min ji kêlekê birîndar e. De weyla kurê ez ê aylê aylê neşta niştê. Ax eyla li min eyla li min eyla li min ax eyla li min û ez birîndarê te me dayê. Wela dayê qurban bejna te zirave ye Aleyê lêlê zenane ye Wela wey şekirê sedikana ya Aleyê lêlê xilûxe ye. Wela çavê dayika re ben deweyla kolê ez ê maye bejn koyo Ay lê bala te ye Ax eyla li min eyla li min eyla li min Ax eyla li min û ez birîndarê hefs û zêndana me. Heta te xweş bi dayê. Te her ez. Peki dayê ez dixwazim vê pirsê bikim, çend sal çûbû tu li Entabê Dîlokî? Ez 86 de hat. 86 hûn hatî vê derê. Erê erê. Tevayî tu bibêjî suh heft heşt sal. Hema sih sal bîye, ez sih sal bîye. Erê erê sih sal bîye. Tiştek ez dema ku têm cihên holê em bernameyê dikişînim, taybetî em bijin cihek Gelemperî ji xwe erdnîgarî olarak ne ku xerîbê Kurda ye Dîlok. Dîlok berê jî Kurdên Dîlokî kevnar yê niştecî hene ji xwe. Lê belê em bijin ji ber bajarek wek metrepol hêdî hêdî mezinbûyîna xwe ji ber metrepolê ve çê ew jî ji derve gele mesele koçber digirê. Derên vî awayî dema ku tu diçî tu dirûynê malbat kê re, dayîk kê re an jî em bibêjin ciwanek re tu sohbetekî dema ku tu lê dinêrî bi zimanê xwe hê jî mîna berê diaxive. Tu dibînî hê jî cil û bergê xwe mîna berê ye. Tu fedikî çanda xwe jî mîna berê ne wek sadî sed jî be. Gelek aliyê xwe de mîna berê jiyan dike, ez gelek kêfxweş dibim. Em ji xwe re vê tiştê dibêjin. Yanî îro çiqas zext û zor, çiqas em bêjin şerê psîkolojîk û ê derûnî wek tê pênasekirin. Her wek elîtrik hebe jî lê seknik ya miletê kurd heye, seknik ya civaka kurd heye. Xwedîderketinek ya wî ya li xwe heye. Dema ku ez têm cihê xwe lê taybetî metrepola ez dibînim, ez pê kêfxweştir dibim. Bajarên me yê bi 100% em bibêjin hemî em xwe ne. Li wê derê tu fetkî pişaftinek, xweşbîrkirinek dest pê dike. Yanî hinek tirê çanda xwe dûr dikeve, zimanê xwe dûr dikeve, kilamê xwe dûr dikeve, cil û belgê xwe dûr dikeve. Lê dema tu tê mesela em bibêjin ne demek hindik e yanî were 40 sal tu metrepolek jiyan bikî lê hê jî em bibêjin cilûbergê te kurdî be, axaftina te hê jî wek ya roja ewil be ev serkeftinek mezin e. Destpêkê ji bo vê sekna we ez we pîroz dikim. Yanî ez bawer im ku ev sekna he hinek dîtirikê gelê tiştê erênî jî bi xwe re bîne. Erê rast e. Tu zanî yanî gerek mû bizane kultura mû. Dayika mû, bavê mû, welatê mû, axa mû gerek dewamlî yanî ber çevê me be. Gerek em tija ji bînekî. Rast. Em dewamlî be yanî em bînî ber çavê xwe. Me ser kîş axê jiyan kir, me ser kî welatê jiyan kir. Me yanî em ji bo çi hatine vir. Em di wê dizanî yanî em ti ca jî em hêza xwe qut nakin. Em devamlî jî yanî em ser em devamlî jî yanî em em kultura xwe em yanî em tênin ev jî. Li hema hinekî em vê jî bêjim hem belkî ez xwe jî rexne dikim ez yanî hinekî hevalê xwe jî rexne dikim. Hinekî em dereng mane tu zanî. Ez pêşiya yanî 2018 ez girtîgehê de ketim. Hinekî dayika yanî poxrimê li min gera çenda digot yanî em bîne em yanî ew şê te bigirin. Hinekî ji bo wê ji bo yanî dilşewitî ez min got ez nikarim yanî ez bêjim ez yanî ez girî jî pê ve bênim ez nikarim yanî ez bêjim. Ji bo wextê ez girî jî pê ve bênim yanî ez hestê min hinekî dişkihê. Gerekê heskê min hingê Ez vê bêjim. Vê tamam em hêstiyar in rast e. Êşên me kişandî gelek in ew jî rast e. Lê vê em qahîm jî bin. Qahîmtî jî me re lazim e. Em bibêjin îro belku milyona insan vê bername me temaşe dikin. Ez bawer im ji sekna te yê hêzek mezin bistînin. Yanî quwetek mezin jî yê bistînin, baweriyek mezin jî yê bistînin. Ev tiştek girîng e. Yanî temam êşê me hene lê belê car dijî em berxwe didin yanî em ser xwe ne. Em têkoşînek berdewam dikin. Vê em vê jî bidî nîşandan. Ev jî tiştek girîng e. Tê ji me re çi bibêjî? Ka kerem ke. Ez ji te re çi bêjim? Min helbestekî de amade kir ew helbest jî min ew şoreşgerî ye yanî. Kerem ke pirsgirêk nîne. Ew jî ez vê helbestê jî diyarî dayikê şehîda dikim. Kerem ke. Temamê dayikê heftçiya jî dikim. Ev helbest jî yanî min xwe ji xwe re yanî gotiye. Belkî min ji ew mamostayê me yê dengbêj min ji televîzyonê de can mane ev jî belkî hinek yanî yanîşî jî tê de hebe de yan ez wê helbestê bêjim. Helbest ez kî şoreşgerî ye. Kerem ke. Harûnê min tu çiyayî Pala xwe daye çiyayî Harûnê min tu çiyayî Pala xwe daye çiyayî Birînê min gelek kûr e Bê hekîm û derman nayê. Birînê min gelek kûr e, bê hekîm û derman nayê, bê hekîm û derman nayê. Fermandarê hêze Girûzê, awirekî daye rojê. Fermandarê hêze Girûzê, awirekî daye rojê. Deşt û çiya teva kirin seva xatirê dozê. Deşt û çiya teva kirin seva xatirê dozê, seva xatirê dozê. Ev ê helbestê Diyarî temam şehîdên Kurdistanê dikim. Temam dayikên dilşewitî, dayikên şehîda, dayikên girtiya dikim. Însanê welatparêz dikim. Mala te ava dayê. Peyama te ez bawer im her kesî girt. Yanî min tişta te xwestî bêjî kesê ku me temaşe dike ez bawer im hemû baş fehm kir. Dayê demê me zêde nema. Em ji ber wê gotinek te ya dawî hebe em ê bistînin, hêstek te, xwestekek ya te hebe bibêjî. Em ê dawiyê de stranekî biqedînin. Dibe? Em te guhdar bikin a tu dixwazî çi bêjî? Wala ez ji bo vê programê ez gelekî kêfxweş bûm. Mala te ava herêmî. Îro heyecanlikî yanî ez girtim. Ez gelekî programa hewe jî yanî gelekî pîroz dikim. Programa hewe jî pîroz e û hewe dengê Mezopotamya li dinyayê bilav kiriye û ji bo şehîda ji bo gelên girtiyên hefs û zîndana ev dengê he ji bo me em gelekî keyfxweş in. Gerçekten yani em gelek keyfxweş in. Em jî keyfxweş in. Em gelekî yanî Kultura me winda nekirin. Ew gelekî emek û emekê xwe daye li dengê Mezobotanya û dengê welat û em gelekî pê kêfxweş in. Yanê em Em jî kêfxweş in. Em heyecanlî me heyecaniya min jî gelî tune tu zanî. Ne ne tu baş î. Piçekî yanî ez yanî hinekî tişt heye bîra min hin tişt têne can mana ez Ne ne tiştê te gotî ez bawer im yanî hêstê gelek kesî ne. Çi te anî ziman, çi kilamên xwe re te gotîn, tiştê êşa te kişandî te anî ziman û rewşa ku te dîtî te anî ziman. Yanî êşên belku hezaran kesan îro te anî ziman. Yanî tu bî Em jî berdevkê gelek tişta belko jî. Ji bo tevlibûna te em keyfxweş in. Li vê derê me bernameyek işte derê wek dîlokê bernameyek bi te re ez dibêjim taybet me çêkir. Me sohbetek xweş kir. Yanî çira hinek sohbeta me divê xweşiya wê her alî de ji xwe xweş bû stranê me bigire û sohbeta destpêkê heta niha. Ev aliyê xweşiya me çi bî ya herî zêde wisa balkêş divê bala her kesî jî bikeve ser. Yanî em ji bo rastiya xwe baş bizanibin. Em hinek tişta ku niha rewşa em tê de jiyan dikin. Hinek aliyê de em bijîn ya hêsanî an jî rehetiya ku em tê de jiyan dikin ne ji xwe de çêdibe. Na hinek xwe hinek kes hene wisa bi rehetî dikarin gelek gotina bêjin lê ne wisa ye. Yanî bi salan e kedek mezin heye, bedelek mezin heye, êşên mezin tên kişandin heta roja îro em jî dikarî bi awayek rehet hinek tişta tênî ziman. Ne wisa bûye îro me jî nedikarî em wisa bi erekî werin vê derê û rehet rehet bikaribin rûnên bernameyek wisa bêxin tu stranên xwe kilamên xwe yên ser êşa xwe tu wisa rehet bînî ziman em vê derê bikişînin. Yanî em bijîn ya ji xwe zehmetiyê me ne xilas nebûne em hê jî gelek zehmetiya dikişînin lê em hinek ferqa tekuşîna xwe de bin berxwedana xwe de jî bin. Wê hêlê de em bijin em ê gelek tişta jî dest bikin. Gelek gelek spas. Mala te ava. Te her hebî. Yanî dayikek em bêjin te hem şehîd û hem jî girtiyê xwe heyî, gaziyê xwe heyî. Li hemberî va qas em bêjin rastiya jî tekoşînek ya te bi xwe heyî. Bi salan girtîgeh dîtî û zilm dîtî her weke dîtirik. Car dî tu ser piyayî tu ji me re mînakek wisa zindî em gelek kêfxweş in. Em gelek kêfxweş in. Mala te ava ji bo tevlîbûna te ya bernameyê. Em tu her hebî. Ez ê bernameyê xatirê xwe bixwazim û mîkrofonê bidim te tu bixwazî gotinek dî bêjî tê bêjî. Ez hinekî ew bolkê hene bi bolik ez di bolka jî wê jî bêjim ez tevayî dikim. Ew bolik jî belkî tu bizanî yanî ew wextê memleket me çiya digota. Ez ê te re bêjim eger bizanî. Bimîn û xweşiyê de bernameya Awazên Zerî vê hefteyê jî qediya. Heta hefteyek dîtirik em ê car dî li hember hebin. Bernameyek baş bû, tijî bû. Lê nava xwe de hemî peyam bûn. Divê em hemî jî peyama bigirin û em fehm bikin, em jiyan bikin. Bimînin xweşiyê de. Ax rojê perkutanê. Gel yekê şarhonê Ax weyla dayê qurbanê wele çûndo Ayik mane Ara havalê. Ah çûm dayî diyara Fetkê xwe bara Ah xweyla hevalê delalê xwe zika heft xweskê gey Elî cara. Ara havalê Ax avê avrê lavê Nav serê çiravê Ax dewê la kurê ez ê hekî Şebanê min vene xweş xwe mê jî navê Ax were havalê. Ev bolke jî min. Saet xweş. Min ew ji tê girtîgeha kiriye. Erê. Gelek xweş bî. Dewama wê heye? Erê dewama wê heye. Ka dewama wê jî qetayekê dibêje em xilas kin. Kerem ke. Ax dûlo bena sera Gerîla dane deyera. Ax xula wez ê bibim qurbana serê min lê wa bim lê wa tifekam û arî zero. Ax xula havalê.